منذ اليوم الأول لدخولنا للمدينة وتسلمنا جروجه یکما کتنا میا ناو باجیر و ورگرتنا میا ریوبریا پارێزگehê مؤسسات الدولة me ji bo jinû ve avakirina baweriyê di navbera welatiyan û saziyên dewletê de kar kir û me kar kir ji bo veguherandina rênimayiyên hikûmetê bo pêngavên praktîkî ku parastina mafan û bihêzkirina karîgeriya karê îdarî misoger bikin. Li ser vê bingehê, birêz parêzgar ferman da bi pêkanîna lijnekê navendî ku berpiş be ji birêvebirina dosyeya yekxistinê. الموظفين ضمن 4 فئات رئيسية وهي Ji bo vekolîna dosyeyên fermanberan di çarçoveya 4 kategoriyên sereke de ku ev in: وموظفو الإدارة الذاتية yên ji ber sedemên şoreşgerî ji kar hatine dûrxistin, fermanberên navçeya Girêspî, واجهت اللجنة خلال عملها fermanberên rêveberiya xweser û karkerên di çarçoveya bernameya xebitandina ciwanan de. البيانات الوظيفية Komîte di dema karê xwe de rûbirûyî gelek astengiyan bû ya herî berçav kêmasiya belge û daneyên kar bû. ومراجعة مكثفة Lê piştî projeya lêkolîn û pêdaçûnên berfirehkarî qonaxa yekema karên xwe bi dawî bîne. من مرحلة صرف Bo îro em destpêkirina qonaxa yekema dayîna mûçe û mafên darayî ji bo 3525 fermanberê. Li ser karên xwe di nav yekîneyên îdarî yên parêzgeha Repayê de radigihînin. المفصولين ثوريا Yên ku ji ber sedemên şoreşgerî ji kar hatine dûrxistin, ji bo me xwedî pêşaneke mezin in. Nêzîkî 8902 kesan e bi saya xwedê beşeke mezin ji wan hatin vegerandin. Ku nêzîkî 3807 fermanberên ji ber şoreşê ji kar hatibûn dûrxistin vegeriyan ser karên xwe. û kar ji bo temamkirina prosedûrên mayî li gel birayên li wezaretên navendî berdewam e. Da ku hemû kesên ji kar dûrxistî vegerin ser karên xwe. Hinek prosedûr pêwîstî bi corekî ji ragihandinê an prosedûrên di asta navendî de hene. Derbarê fermanberên rêvebiya xweser de me di hevdîtinên berê de li ser vê mijarê axivî bû, lê em ê dîsa dubare bikin. Em îro cihên vala ji hemû rêveberiyên xwe yên li parêzgeha Rexayê werdigrin da ku di destpêkê de diyar bikin. Bi armanca danîna kesê guncav li ciyê guncav. Mînak, eger yek ji rêveberiyan pêwîstiya wê bi 200 fermanberên rêveberiya xweser hebe û ciyên vala yên berdestê de tenê şêst bin. Em li gorî pisporî û pêşaniya ku li ser bingeha corê xwendin û ezmûnê ye hildibijêrin. Em şêst kesên yekem werdigirin û nêzîkî 120 kes ji bo me dimînin. Li ser rêveberiyên din tên ziverandin eger cihê vala di vê rêveberiyê de nebe. û ev mijar bi saya Xwedê li ser hatiye lihevkirin çi bi birayên li parêzgehê re be yan bi wezaretên din re be, da ku hemû kes vegerin ser karên xwe. العمل